Mihemedê Mûsê, Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûrî li stûdyo mîvanê min e. Mamoste Mihemed bi xêr hatî. Xêr hat. Mihemed Mûsê heta tu jê re nebêjî Mihemedê Mûsê. Mihemedê Mûsê. Mihemedê Mûsê. Rast e. Bi Mihemedê Mûsê te nas kiriye. Ez gelek kêfxweş im. Ez jî gelekî kêfxweş im ku li vê derê te dibînim mamoste siheta te jî Mihemedê Mûsê. Yanî di nava Kurdan de weke Mihemedê Mûsê tu nas kirî te nêzîkî 65, 65, 56 sal in tu siyasetê dikî. Belê. 55 û du sal berî wê min şohîtî kirî 57 sal. 57 sal temen dirêj bî. Siheta te çawa ye mamoste? Bi Xwedê siheta me yanî ez vê carê ana hatime Herêma Kurdistanê wellah ji bo meselê tenduristînê bêtir ez çûm hinek textor jî baş yanî Ez te baş dibînim. Pê îdare dibe. Yanî têra salek didê de. Na na na. Înşallah têra salê dûr û dirêj dike. Mamoste ez dixwazim pirsa şanda kurdî ji te bikim. Di rojevê de ye. Kurd li bendê bûn piştî ew civîna mezin a li Qamişlo ku çûna şanda kurdî ji bo Şamê zêde dirêj neke. Dirêj bû. Sebeb çi ye yan jî ev şand wê kengî here Şamê? Keko yanî ev mesela hanê teban her yek ji me dipirse ev çi bû çima wilo bû. Lakin şandek wextê di deverekê de ji kiber cihetekî tê avakirin ew şand çûna wê ne bi îrada wê û kêfa wê. Lano rewşek di hundirê Sûrî de heye, hikûmeta întîqalî heye, ev kesê hanê wek dibê di hundirê Şamê de divê ew hezirî li cem wan hebe pêşwaziya vê şandê bike. Hazirî li cem Şamê tune pêşwaziyê bike. Ême di qenaeta me de hazirî li cem Şamê tune tişkî bike. Yanî ez naxwazim lewhê reş bikim. Lano ême destpêkê di wek Partiya Çep wextê Colanî û Cebhet Nesr hatin, wê çaxê xelkê giştî da fêmkirin îradak dewlî heye, herêmî heye, rewşek nû heye û ev meselê hanê wê bixwazin temrîr bikin û derbas bikin. Lê Colanî gelo hazirî li cem heye? Bi nisbet pêkhat û qedayê di hundirê vî welatî du ev pirsgirêkê hene, destê xwe bavê wê çareser bike ew taqimê xwe di qenaeta me de heta niha dema wê nehatiye. Yanî neçûna Şamdê ji ber ku Colan yan jî Ehmed Şer'a ne amade ye yan hûn ne amade ne? Bidebit yanî ez dibêjim yanî ême tevek em ne di hundirê Şamdê de ne, em li ser wêya naştexilin û axaftinê nakin lê li gor malûmatê me Colanî heta niha hazirî li cem wî tune Gi istiqbala şanda kurdî vê şandê bi zat yanî gi gi bi navê şanda kurdî de istidad li cem wî tune bike. Wextê Colanî istiqbal neke ma şand wê here li zikakê Şamê bigere. Ekîd wê vêya neke. Şand hazir e, ji aliyê kurda hazir e. Wextê Colanî bê. Nakokî tune ne di nava şandê de? Ez yanî ne min got em ne di nav şandê de ne lê ême tiştek tenê em tînin ber çavê xwe. Yanî wesîqak heye şandê û tenê hereka kurdî bi exlebiya xwe tevaya xwe îtîfaq kiriye li ser. Em ji vê şandê û ji kurda bi hereka wî siyasî û hemû sazî muesesata dixwazin îltîzamê bi vê wesîqê bike. Ev wesîqa herî muhim e. Tişkî tebîî ye em ehzab in û em Acendat in û wê ekîd xîlaf û îxtîlaf jî hebe û li ser hinek mesail hebe. Yanî ana partiya me me elan kir di hundirê daxuyanîkê de me got em bi vê wesîqê re ne û em daim û da jê re. Lakin tu îro ji min pirse wek partî ez bêm dîrasakê ji wesîqa kir çêkim ekîd wê hinek mulahezatê me hebe. Wiha keda bi nisbet partiyê de ye. Ê baş e mamoste Mihemed yanî tu dibêjî Şam ne amade ye lê di dawiya dawiyê de Danûstandinên we wê li gel Şamê bin. Tu aliyekî din heye ku hûn pê re bidin Ev şek tê tune. Em jî dibêjin danûstandinên me wê ekîd li gel Şamê bin. Lê divê Şam jî hazir be. Ema divê em zanibin yanî bi nisbet rewşa Sûrî bi tevayî zêdeyî amilekê heye. Amilê dewlî heye, navnetewî, amilê eqlîmî heye. Şam ne serbixwe ye. Ne bi kêfa xwe ye in wala werin û em hûn li hev dû rûnên û em bi hev re Sûriyak nû ava bikin. Divê Şam têkeve wê qenaetê ku nû bi tena xwe nikare vî welatî ava bike. Bi tena xwe welatekî bi rengekî nû wek tê tirhkirin ne navendî û welatekî wek dibê mafê hemû pêkhata û pirsgirêkê wan di hundirê wê de bê çareserkirin Şam heta niha ne hezir e. Lê bandorek heye. Di qenaeta min de tiştek heye girêdayî bi zêhniya hikûmeta întîqalî. Lano vana Cebhet Nesra ne mamosta yanî ne em xwe nexapînin. Ez ne dijî wela eleqet û têkilî û tefaul û wed'ekî îcabî em bixuliqînin û em bi hev re em ne dijî wê ne û partiya me jî ne dijî wê ye. Lê em ew hêviyê mezin deynin û Cebhet Nesra wê va qedayê mezin di hundirê vî welatî de çareser bike û bi talî dewletek medenî, sîstemek medenî di vî welatî de ava bikin, em ê gelekî şaş herin. Lano ev zihniye ne zihniya avakirina dewletek medenî. Baş. Ev canibek canibê da bes kerema te re yanî bandor a hêzên navnetewî jî heye ew ji mesalih û berjewendiyê wan hene. Heta kî derê wê mewqifê wan erênî bi ticehê wek divê ev qedayê han bê çareserkirin. Meseleyê herêmî hene yanî ez naxwazim wilo tişta gelekî bi nav. Baş e mamoste. Binê niha em di destpêka bultenê de min behsa êrişên ku li dijî Duruziyan kir. Metirsî, xeter heye ku artêşa Sûrî, çekdarên nava artêşa Sûrî de êrişî Hesedê bikin? Mesela xeterê xeter daimen qaim e, daimen heye xeter. Lakin di hundirê hîsabatê me de hêza a herî bir binçav û bi quwet û bi hêz û kari tewazina bişkîne îro Qesedê ye. Ev şek û şebet tê tune. Heta tu muqarenakê bi rejîm re bike, bi artêşa nîzam re bike, Di baweriya min de Qesedê jê xurtir û bêtir bi îmkaniyat e û bêtir rêxistinkirî ye. Tu dibêjî wê bimîne? Wê Qesedê bimîne? Qesedê nemîne çê nabe. Yanî Kurd, meşrû'ê Kurdî bi hemû aliyê xwe gerek di îtîcehê daim bin ji Qesedê re me daxuyaniya xwe de jî ev gotiye. Qesedeyî êk miletê me parastiye, Qesedeyî êk herêma me parastiye. Eger ne wilo ba wê wed'ekî bi rengekî di aran di herêmê me de. Îro Hikûmeta Şamê dizanin çi dike? Ew eşairê erebî û ê kesê ku dibînin muteatif in pê re, yanî hezkiriyê wê heger çi nav be, yanî ewana tehrîd dike ku dijî rêveberiya xwe ser û dijî Qesedê ye û heta munaşede bangawaziyê wê hûn jî ekîd mutebeet dikin, lêgudarî dikin, ereb xwe ji nav bidin alî dikî pêkhat xwe dibin wesailê tehrîdî yanî ev tiştê hanê teb'en alem tev diketin baweriyê. Hemû pêkhatê ila wê xalî nabin nisbak ji xelkê mimkin in tecawuz bikin lê di qenaeta min de nagiyê mistewa xeterê yanî gi gi ev hêza hanê bê tehdîdkirin bi tunebûnê ya perçebûnê. Ê me di bariya me de xelkê herêmê bi tevayî bi hemû pêkhatê xwe ketine qenaetekê rêveberiya xweser, qesede, hêzê ewlehiyê tev de ew in êk hîmayeta wan dikin û wan diparêzin. Û mesela wela hikûmeta Şamê û Cebhet Nesra û zihniya wilo ew eqliya muteterif dibin çi nav û musemeyata heger kare hineka ji xwe re istiglal bike di bariya min di xelkê Sûrî di xîlalê mesîra 15 sala ev şer û muwacehatê navxweyî û di hundir de ketin qenaetê û divê ewlehiya xwe biparêzin. Baş e, baş e. Tu dibêjî Qesedê Kurdan diparêze. Yani şervanên Hesedê, YPG, YPJ Kurdan diparêze. Hûn le le merkezî dixwazin, ne navendî dixwazin. Yani min dît daxwaza hemû Kurdan ew e. Eger hikûmet xwe ji wê bi dûr dixe, qebûl nake. Bi ti awahî nêzikê nabe. Ne daxuyaniya partiya we de jî heye. Wê çi bibe? Kurd wê çi bikin? Em dibêjin Kurd wê dextê bikin di aliyê siyasî de, di eleqet û têkiliya de, ser mistewa navnetewî, ser mistewa herêmî, ser mistewa daxil û hundir bi hemû hêzê siyasî ê ji wan re wek dibê giringiyek heye ji bo avakirina Sûriya nû bi rengekî nû, ser bingehekî nû ekîd wê Kurdê kar û xebatên xwe di vî îtîcayê de bişopînin. Gava xwe pasta navêjin ji le merkeziyetê. Ê me li cem me wek partiya çep yani ez karim bi navê partiya xwe û ez dibînim exlebiya hereka kurdî jî di vî îtîcayê de we dibe kar û xebatên xwe dimeşîne. Heger ne dewletek ne navendî be mafê pêkhata di hundirê vî welatî de û li pêşiya wan kurd wê neyê parastin. Tenê tu dibêjî mafê Kurdan di di Sûriyeke ne navendî de tê parastin. Ebeden heger ne wilo be mustehîl bê parastin lano ew hikûmetê navendî di dîroka Sûrî de ji destpêka îstiqlalê heta niha û di herêmê de bi tevayî heger em bêjin nemazî cêgehne yanî heta li vê derê li Iraqê ew feşilîn, feşil anîn. Nikarîbûn ev qedayê mileta wek dibê çareserîkê û rehetîkê bidin vî miletî. Yanî heger ne sîstemek federal ba di Kurdistana Iraqê de ev rewşa îro hiro miletê me rehetîkê dibînin. pêşketinekê dibîne, yanî jiyanek bi rûmet derbas dike, wê eva giştin neba. Di cem me li Sûriye jî nifsa emeliyê yanî di Rojavayê Kurdistan de xisûsîk me heye, taybetmendîk me heye, em netewek in, em miletek in, jiyana me li ser xaka me ye, divê mesela me bê çareserkirin. Yanî gelek cara Ew hidûr hebû bi nisbet min jî heta ew hêzê navnetewî û wek te dî meb'ûthê wan me hev didît û ev meseleyê hanê me nîqaş dikirin. Lê mixabin yanî ez wilo dişerim wilo wilo yanî çi ez bêjim teracuek paşvegerek belkî ez wilo şiûrek li cem min çêbûye. Aha weke berê îhtîmal girîngiyê nadinî. Bidebit le'no Ez dibînim yanî siyasatê hêzê navnetewî bêtir girêdayî bercewendiyê wan de. Ne dama Rojhilata Navîn tenê de di her deverekê de. Ji bo vê yekê divê em Kurd jî xwe hezir bikin û em bi xelkê bidin fêmkirin. Em hêzek in, bi quwet in, em karin tewazinata bişkînin û em dengê xwe bibin wî xelkê xwedî bercewendî di hundirê vê herêmê de. Em jî karin wek divê bercewendiyê we cîbicî bikin lê wek bercewendiyê we hene ême jî hene. Yanî wek bercewendiyê Amerîka û Ewropa û hêzê herêmî hene, bercewendiyê Kurda jî hene û bi tenê Kurd hêzek mezin e û bingehekî wî yanî yek ji şiûbê esîl e di hundirê mentiqê de ne bi rehetî tecawiza wî dibe. Kurd xwedî rol e, xwedî dewr e, îro Kurd bi rêxistinkirî ye, ji berî deh, 15, 20 sala bêtir e û bi tenê hêzê wî leşkerî hene, îmkaniya karibe berevaniyê bikin, li vir pêşmerge heye, Li wir QSD heye, YPK heye, YPJ heye. Kurd bi hacetê tefahumatan e. Kurd bi hacet dehê caran li ser vê vê min berê min gotiye. Kurd bi hacetê destê wan di destê hevdû de be, tecawiza xîlafat tenequdatê xwe bikin, xisûsiya her perçakî bi hurmet nêzîk bibin, wê çaxê wê xelkê xwedî mesleha berê xwe bidin Kurda û wê destê xwe jî dirêj bikin. Û tu eyba wê jî tune yanî ana ez bi mentiqekî bêjim ez çep im. Mana di mefahîmê çepayê teqlîdî de emperyalîya û nizanim çi êm ez ez ne wilo difikirim. Ez ne wilo difikirim. Ez dibêjim ez Kurd im, merhela îro merhela teherrur qewmî, teherrur wetenî bi nisbet Kurda mesalihê me kêr îltîqa bike em ê destê xwe dirêj bikin. Gelekî spas. Spas te jî. Çepekî netewperwerî yanî. Bidabt. Netewparêzî Netewparêzî, netewperwerî ne weke çepên din ku mesela netewî didin paş. Na, na, na. Ji bo te mesela netewî. Belê, belê. Muhim e. Û esas. Gelek spas. Spas te jî. Kêfxweş bûm min tu dîtî Mewsûd Ehmed û siheta te înşela baş be û eger li Hewlêrê dimînî demeke xweş derbas bikî. Zor zor spas. Mihemedê Mûsê sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê mîvanê min bû. Saet xweş gelek memnûn.